Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bê aleyhî selat we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişkbirayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin, serçavar hatin, ehlen û sehlen. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê A'raf ayeta duwazdeha. Di behsa ku Allah Teala dema ku bavê me Adem xuliqand, dibê me ji melaîketa re got herne secdê. Hemû çûne secdê, Allah Teala ji Îblîs re jî gotibû. Îblîs tenê ew neçû secdê, nebû ji wan kesê secdekar. Ew neçû secdê. Qala Allah Teala jê re got, Ma mene'eke ella tescuda. Çi tiştî men'a te kir got neçê secdê iz emertuka dema ku min emrê te kir. Yanî çi tiştî nehişt got ji Adem re secdê bibê. Digel ku min emrê te kiriya û tu neçû secdê. Qala, şeytan got, Ena xeyrun minhu. Got ez ji wî çêtir im. Got ez ji Adem şereftir im. Ê yekî bi şeref ji yekî kêm ji xwe kêmtir re naçe secdê. De êdî şeytan ewî îblîs bi şeytaniya xwe êdî sebebê qencbûnê jî ew li cem xwe dibêje. Yaw qencbûn û neqencbûn ma tê qerarê bidê. Allah Teala wê qerarê bidê. Êdî ew li cem xwe dibêje çima ez jê qenctir im? Xeleqtenî min nar in. Te ez ji agir xuliqandim we xeleqtehu min tîn. Te ew jî ji hariyê çêkiriya. Ê ez jê bi şereftir im. Madda min agir bi qîmettir e ji hariyê. Ew li ba xwe wilo dibêje. Lê hey feqîr û belengaz û hey şeytanê şeytan. Tamam tu li ba xwe tu dibê agir ji wî çêtir e. Ê çima tu navê ma êdî kê emir bi secdê kiriya? Çima tu wê dê nabêjê? Ew ê ku emrê te kiriye bi secdê ma ji te ne çêtir e. Ma ne wî tu xuliqandiye. Ma ne Rebbê alemê ye. Allah Teala emrê wî dike bi secdê. Wê dirê nabê mezene yekî ji min meztir, ji min bi şereftir, ji min bi qîmettir, Rebbê min ê ku ez xuliqandîme emrê min kiriye ka diçime secdê. Wê dirê nayênê ber çav, lê li ba xwe dibêje agir ji wî çêtir e. Ma tê bêje agir ji heriyê çêtir e yan herî ji agir çêtir e? Welo bila wilo jî bê. Ê piştî ku Rebbê alemê emir kir ku here secdê, divê ku çima ne secdê? Yani ya vî leînî vî şeytanê mel'ûn li eslê madda xwe unsuriyetê mêzan nemê ka ê ku şeref daye Adem kî ye? Li wî nemêzan. Allah Teala Adem xuliqand bi destê xwe, qudreta xwe, rih ê xistiyê da. Lê belê şeytan qiyaseteka, qiyaseke fasid, qiyaseke xirab çêkir. Wî digo agir ji hariyê bi qîmettir e. Lê belê Şeytan eslê wî zerar da wî. Ewî xwe çêtir kir, ewî agirî jî wî got agir çêtir e. Madê êdî agir eslê wî wî kire cehenemê de. Ew li pey eslê xwe çû got eslê min agir a. Agir ji heriyê çêtir a. Ê de haydê. Te agir çêtir dît. Wî agirî berê te êdî da got ebedulebed tu di nava agirê cehenemê de bî. Yanî ji vê nehate fêmê kî li gor aqilê xwe tişta bidê ber hev bê wela ev çêtir e, ev ne çêtir e, baş e, ev ne baş e, ev ji vî çêtir e. Ev dibe uslûba şeytan de. Şeytan jî bi aqilê xwe got ev ji vî çêtir e, ez ji wî çêtir im, agir ji heriyê çêtir e. Kî bi aqilê xwe tiştna bidê ber hev Bê wela ev baş e ne baş e? Allah Teala roja qiyametê wî û şeytan dike hevalê hev û ev hev re dike cehenemê de. Ma evanê niha jî, evan taxûtê niha, van îlahê sixte û Rabbê sixte, ma ew jî ne wilo dikin. Dibê qanûnê me ji qanûnê Allah Teala çêtir in. Evan partiyê siyasî, ma ew jî ne eynî li rêbaza şeytan dimeşênin. Ya ew dibê Quran kêrî vî esra me nayê, dibê Qanûnê me çêtir in. Em di meclisê xwe de qanûnê nûjen, modern, divê modern teknolojî çaxî ya divê di vê esra bîlgîseyarê de di vê esra ya çima tê herê qanûnê 1400 sal berê. Mesela ew li cem xwe qanûnê xwe ji qanûnê Allah Teala çêtir dibînin. Ava ew jî eynin rêbaza şeytan dimeşênin. Şeytan jî eynî aql û mentiqê hereket kir, ay dibû misteheqê cehenemê. Avayê ev sed sala zêdetir hûn jî qanûnê xwe ji qanûnê Allah Teala çêtir dibînin. Di ticaretê de we qanûnê Allah we avêtin we qanûnê xwe anîn. Di xwarin û vexwarinê de we qanûnê Allah Teala anîn we qanûnê xwe danîn. Di cil û berga de we qanûnê Allah Teala avêtin we qanûnê Ewropayê kafire anîn. Di eğîtîm û perwerdeyî de We qanûnê Allah Teala we avêtin we eğîtîm û perwerda xwe mekteba xwe we ne weke îslamê kirin we çû ji qanûnê kafira we eğîtîm û perwerda wa we anî ava êdî hûn ê dibînin hûn ê dibînin hûn kur nakin hûn nikarin qatila xilas bikin kuştinê hûn kur nakin nikarin xilas bikin diziyê hûn nikarin xilas bikin kî karibê diziyê bike kî karibê kê bikuje kî karibê kê bixapênê ev tev yê ku ji sîstema we mezûn bûne. Ev sed sala ev nesla ha di mektebên we de mezin bûne. Hûn qanûnê xwe ji qanûnê Allah Teala çêtir dikin. A dê êdî hûn jî bixwin. A dê êdî bixwin. Her sal wê heps û zîndanê we tije bibin ji qatila rê namênê. Rojê bi hezara însan wê hevdu bikujin. Hûn ê wa bigirin. Hûn nikarin pêşiya kuştinê bigirin. Ha hûn karine bi çi? Piştî ku kuşt Îdî hûn ê herin wî qatilî bigirin, qeweta we bi wê dikeve. Hûn ê wî kine hepsê de. Hûn ê wî bikine hepsê de. Salek du sal wê hepis tije bibin. Rê di hepsa de namênê. Hûn mecbûr hûn ê we hepsa dîsa hûn ê vala kin. Divê ku hûn efwekê derxin. Di nava du sala dî de dîsa wan însanan wê kuştinê bikin û însanan dî jî wê kuştinê bikin. A de îdî hûn jî vê çilo şeytan eslê xwe agir çêtir dît Agirê eslê wî wî da agir. Berê wî kire da cehenemê ebedulabed wê di cehenemê de bê. Ê ku eynin wilo bi vê mentiqê hereket bikin ew jî dibinê hevalê şeytan. Qala Allah Teala got fehbit minha. Got dakeva ji vir dakeva. Fema yekunu leke en tetekebbere fiha. Tu nikarî tekebburê bikî, xwe mezin bidêrî. Dakeve, ji asîmana dakeve. Çênabe ku li vê derê tu xwe tekebbur bikî, xwe qurre bikî, xwe mezin bikî. Inneke mînes-saxirîn. Ti ji wan kesê rezîl û riswa yî. Dê bibê ji saxirîna, piçûk, rezîl, kêm, pîs. Allah Teala wî qewirand û ji rehma xwe dûr kir, îdî navê wî bû şeytan. Berê navê wî îblîs bû, bû şeytan. Şeytan yanî ji rehma Allah Teala dûrketî. Qala şeytan got, Enzirnî ka min bide paş, muhletê bide min, niha rihê min nestêne yan niha min neke cehenemê de. Enzirnî îla yewmî yub'esûn. Min bide paş heta wê roja ku mirî sax wene saxkirin. Yanî piştî ku Îsrafîl cara diduwa pif dike sûrhê. Tê cara ewil ku pif dike tiştê bi rih hemû dimirin. Cara diduwa îdî sax dibin. Got min bihêle heta roja saxbûnê. Allah Teala qala got inneke minel munzerîn. Got tê tu ji wan kesê ez ê muhletê bidim te, te bidime paş. Îla yewmil wextil me'lûm. Heta wî wextê me'lûm. Ez ê muhletê bidime te. Heta kengî? Ne heta nefxa diduwa, pifkirina diduwa, ne heta ku mirî sax bibin. Heta pifkirina ewil wextê ku Îsrafîl cara ewil pif dike, hemû tişt dimirin, hingî wê şeytan jî bimirin. Deyî dîmezêna şeytan Li ba xwe halo dibêje. Divê febîma axweytenî ji ber ku te ez ji rê derxistim. Mesela şeytan pîsîtiya xwe, ji rê derketina xwe, qurretiya xwe dike sûcê Allah Teala dibê te ez ji rê derxistim. Divê ji bo ku te ez ji rê derxistim leeq'udenne lehum. Ez ê ji insana re rûnim sîratekel musteqîm ser devê riya ta rast. Ez ê ser devê rêya rast ez ê rûnim ji bo insana ji bo ku ez wa ji rê derxim, ez berê wa ji riya ta dûr bikim, ez wa têxime riya xelet de. Suma leatiyennehum ez ê werime insana, ez ê çime wa Min beynî eydîhim ji pêşiya wan ve, we min xelfîhim ji şûn wa ve, we en eymanîhim ji rastê wa ve, we en şemaîlîhim ji çepê wa ve. Yanî ji rast û çep û pêş û paş ji her çar aliya ve ez ê çime însan a. Mana vê çi ya? Yanî cana ez ê di rengê heqiyê de ez ê wa xapênim. Yanî şeytan cana bi tiştê qenc, bi rengê qenciyê wê însana bixapênê. Erê. Mesela li mêj nake, rojî nagirê, Qumarê dileyze, îçkiyê dibexwe, faîzê dike, pîreka xwe nanuxmêne, rût û tazî ya, diçine reqs û govenda. Şeytan meze ana wê bi çi wa xapêne? Heyra dibê niyeta we paqij e, dilê we temîz e. Mezina? Dibê niyeta we paqij e, dilê we temîz e. Ma Allah Teala gotiye, Ev vê hûn li ba xwe bêjin qelbê min î paqij êdî dikarê heramiya bike û dikarê biya min neke. Evan bi tiştekî qenc wa dixapênê. Yanî ji her alî ve pîlana ez ê çima wa. Wela tecidu ekserehum şakirîn û tê nebînê ku zehfê wa şikir bikin. Yanî zehfê însana wê şikirê te nekin. Yanî îmanê nayêne. Qala Allah Teala got uxruc minha ji vir derkeve mez'ûmen bi rezîlî yanî got zemma te werê kirin tî pîs bê û medhûren Ji rehma min dûrketî. Lemen tebî'eke minhum ji van însana kî bidê pey şopa te, la emleenne cehenneme ez ê cehennemê tije bikim minkum ji we ecmeîn. Dihara ji van însana kî bidê pey şopa te, ez ê cehennemê bi we tije bikim. Yanî zafê însana şikrê Allah Teala nakin, îmanê nayînin, îtaiya wî nakin. Erê. Ev ya tehdîdek a. Çiqa kesê ku xwe şeytan re bitewînî, îtaata şeytan bike, Allah Teala yê wî û şeytan bi hev re wê kê cehenemê de. Û we ya Adem û Allah Teala got ey Adem uskun enta we zewcukel cenneta tu û jina xwe Hawa di cennetê de bisekinin. Di cennetê de bisekinin fekula bixwin Allah Teala piştî. Vê tekebura şeytan Allah Teala şeytan ji asîmana ji cennetê qewirand. Êdî got tu û jina xwe li cennetê de bisekinin û fekula minha ji vê cennetê bixwin heysu şi'tuma. Ama hûn çilo bixwazin, çawa bixwazin bixwin. Lê wela teqreba hazî şecereta. Lê belê nêzîkî vê daraha nebin ey Adem tu û jina xwe. Yanî nexwin. Îdî kîjan dar e em wê dê nizanin. Allah Teala navê wê darê negotiye. Yanî genima, ceya, nîska yanî çi em nizanin. Fete nêzîk nebin. Lê fe heger hûn nêzîk bibin fetekûna mîne zalimîn. Hûn ê bibin ji wan ê ku we zulm li xwe kiriye, hûn ê bibin ji zaliman. Yanî mesela zulm çi ye? Însan gunehekî bike eva zulmê li xwe dike. Adem û Hawa neheqî li xwe kirin. Zulm li xwe kirin. Erê. Lê belê tobe kirin, Allah Teala ew gunehê wan efû kir. Feweswese lehuma şeytanu. Şeytan ji Adem û Hawa re weswese çêkir. Negot yanî şeytanî di cennetê de bû û ji wan re got na. Şeytan mesela niha di qelbê însanê de weswesê çêdike. Ne li cem wa ye, wî nabînin weswese. Wilo di dil de davêje ser qelb berê wan dê xirabiyê. Şeytan jî ji wan re weswese çêkir. Got, Heger hûn vê darê bixwin, sond xwar, bi navê Allah Teala jî sond xwar. Got, Ma ez darekê şanî we bikim, got, heger hûn wî darê wî fêkî bixwin, hûn ê ebedul-ebed hûn ê di vê cenetê de bin, hûn jê dernakevin, hûn ê ebedî bin. Demezê şeytan dîsa wan xapan, Mesela her tim tiştekî qenc didê ber wan. Divê ji bo ku hûn nemirin, heta hetayê hûn tê de bimînin. Şeytan cara ewil jî agir çêtir dît ku ez ji wî çêtir im. Mesela agirê wî berê wî da agir, berê wî da cehnemê. Eynî wilo divê ez ê darekê şanî te bikim ku tu nemirê û ebedulebed tu di cenetê de bê. Tam eksa wê çêbû. Bû xwarina wê darê. Ji cenetê derket û bû ji û mir, fanî bû. Adem mir. Yanî şeytan çi bêjê ziddê wê ye. Yani şeytan go bê reş e tu zanime go spî ye. Go bê spî ye tu zanime go reş e. Şeytan mesela niha ji va insana re dibêje ya dibê ev partiye ha qenc in baş in. Dibê ev partiye ha wê İslamê ji te re ênê. Mislimana wilo dixapênê. Û ew partî jî partiyeke layîq û demokrat e. Vayê dî jî dixapêne dibê ev partiya wê heq û mafê tê kurmancîtiyê bênê, ew jî vir û derew e. Ew jî partiyeke layîq û demokrat e di bin sîstema dewleteke layîq û demokrat de ye. Vayê got dibê wê îslamê ênê, wa îslam neanî tam bêhtir îslam dane paş. Û evê got dibê wê heq û mafê kurda ênê, ti heq û mafê kurda neanîn bêhtir zulm li Kurda kirin wa jî û wan kesê got bê zulmê li me Kurda dike Tirk û Ereb û Farisa yanî bi destê va jî bi destê her duwa terefa jî ji wextê ku gotina me heqê Kurda hênin bêhtir zulm li Kurda kirine. Ji xeynî ku bi destê Tirka û dewleta Tirk û Ereb û Farisa ji xeynî Kurdê ku bi destê wa hatine kuştin Kurdê ku bi destê vê partiyê vê orgutê bi xwe hatine kuştin jê wa bêhtir. Yanî çi bêjin eksa wê ye. Tişt ku ne îslamî bin. Mesela dibê em ê ekonomiyê rast bikin, ekonomî rast nabe. Yanî qanûneke İstanbul Sözleşmesi çê dikin, dibê em ê heq û mafê pîreka em ê parêzin, çiqa qanûneke nû derdixin bêtir zulm pîreka tê kirin. Çiqa qanûneke nû derdixin ji bo heq û mafê pîreka dixine zulm pîreka newê qadina şiddet û nizam çi qadin cînayetlerî kêm bibin, her qanûna ku derdixin bêhtir Zulm li pîrekê tê kirin. Yaw bide eynen mesele ya. Şeytan çi got ziddê wê tê. Ê hûn jî di rêya şeytan de ne. Hûn jî demokrasiyê bi layîqliqê hûn emel dikin we kîtaba Allah Teala we pişên xwe ve avêtiye. Êdî hûn çi dibêjin ziddê wê çêdibê. Heta hûn li ser va qanûna bin wê hale bê. Huzur nîne. Şeytan ji wan re weswese çêkir li yubdiye lehuma Ji bo ku ji wan re berçav bike, zahir bike, ma wuriya min enhuma, tişta ku ji wan hatiye veşartin min min sewatihima, şermegehê wan, ewretê wan. Ew ewretê wan ê ku nuxmandî bû bi cilê cenetê, ewretê wan ku nuxmandî bû, şeytan wilo kir ku ewretê wan xuya kir. Ewretê hevdû dîtin Adem û Hewa bi çav hevdû ketin. Ew cilê cenetê ser wan firiya, rût û mane rût û tazî. Naxwe şeytan rêye wî însanî çilo jê derdixê got wî rût kir. Rûtbûn sembola şeytan e, beyreqa şeytanî ye. Rûtbûn sîlaha şeytanî ye. Yanî wê însanekî çilo jê derxê gava wî rût kir çi zilam çi pîrek. Rûtbûnî pê da xweşikkirin. Rûtbûn û tazîn weke niha va însan hemû pîrek, keçik, zilam rût û tazî ne. Wena wela pîrek ji zilaman bêtir xwe rût û tazî dikin. Vêga ewretê zilam navbera kabok û navikê ye. Yanî kêm zilam şortekî li ser xwe dikin, qapîkî li xwe dikin li ser kabokê re. Ê pîreka hemû deverê wan li derve ye. Ev elemetê ku şeytan wan ji rê derxistiye. Vê çawa şeytan bavê me Adem û Hawa rût kir, elemetê ku wan ji rê derxist lingê wan şemitan. Ew pîreka ku rût û tazî bî elemetê wê ku şeytan ew pîrek jî ji rê derxistiye. Xira kiriye. Û qale û şeytan ji wan re got, Ma nehakuma rabbukum an hazî şeceretî, Rabbê we Nehiya we ji vê darê nekiriya îlla ji ber vê, îlla en tekûna melekeynî, ji ber ku hûn bibine melaiket. Yanî ji ber ku hûn nebine melaiket gotiye vê darê nexwin. Heger we ev dar hûn bixwin hûn ê bibine melaiket. Ew tekûna mînel xalidîn hûn ê bibine jê ku ebedul ebed di cennetê de. Yanî ji bo ku hûn nebine melaiket û hûn ebedul ebed di cennetê de nemînin Rabbê we gotiya ji vê darê nexwin. Ez min tam eksa wî. Şeytan îdî berê wa da darê ji îdî bi navê Allah Teala ji bo ku sond xwar bavê me Adem jî zan dikir ku qey kes nikare bi virra bi navê Allah Teala sond bixwe. Dema ku şeytan bi navê Allah Teala sond xwar got qey kes nikare bi vê jî hate xapandin. Yanî şeytan çi bêje eksa wê derdikeve. Îdî şeytan got, Hel edulluke ala şeceretil xuldî we mulkin la yebla, Ma ez dara ebediyê û mulkekî ku wê qet'iyen ne rizê ji destê te neçê, ma ez ji te re bêjim, fanî nebê. Di ayeteke din ê de ew wilo got, We qasemehuma û şeytan ji wan re sond xwar bi navê Allah Teala got, Înnî lekuma lemînen nasihîn, Muheqeq ez ji we re Ji şîretvana ve ez şîreta li we dikim, nasihîn im, ez şîreta li we dikim. Demê dine şeytan bi navê Allah Teala wa xapan. Mana vê çi ye? Tê de ayeteke din dibê Wela yexurrennekum billahil xerûr. Bila xerûr şeytan bi navê Allah we nexapêne. Îro halê hazir ê ku bi navê Allah Teala İnsana dixapên zaf in. Van munafiqa, van munafiqê laîq, demokrat, komunîst, sosyalîst li Rojhilata Navîn. Ana kafir eşkere eşkere kafir in. Ew bi navê Allah Teala na. Ew îdî bi navê dibê em ê demokrasiyê ênin, însan heqlarî ênin, edalet ênin, ozgurluk ênin. Ew bi vî navî Rojhilata Navîn hemû kirine gola xwînê. Kevir li ser kevir nehiştina. Bi milyona însana salê dikujin. Amerîka, Ewropa dibê ozgurluk, însan heqler ew bi vî navî. Êdî van xulamokê wayê li Rojhilata Navîn jî ey NATOyê va partî, orgut û dewleta ji bo ku miletê Rojhilata Navîn misliman a divê ku xwe bikine rengê îslamê de. Êdî wê carna dibê înşallah û maşallah ev partî û serok û dewletê vana wê navê înşallah û maşallah bêjin heta carna li mêj bikin û Quranê jî bixwînin tiştikine îslamî jî Wilo hinek îşaret û semboline îslamî wê bidine nîşandan, ava bi va naka millet dixapêne. Ava mezin avan şeytana bi navê Allah Teala millet dixapênin. Îdî Allah Teala dê wa şiyar bikin. Yanî piştî ku ev însan qanûna wê, partiya wî, orguta wî, dewleta wî ne şerîeta, layîq û demokrat e, komûnîst e, sosyalîst e. Ya wî dî ji bê dê ji xwe re zaniba Got ne dirî Allah Teala de tağûteke şeytaneke. Ew çiqa car carna navê Allah bêjê jî pê newa qapandin. Fêm bû? Got ez ji we re nasihîn im, ez şîretvan im, ez qenciya we dixwazim, şîreta li we dikim. Ê yaw hey hey şeytanê şeytan, hey mel'ûnê mel'ûn. Ya beriya niha tu jê re neçûyî secdê te got jê çêtir im û êdî niha tu be şîretvan im ji we re. Ya. Heke te qenciya wî dixwazê, Rebbê te emir kiribû gotibû jê re li secdê, te jê re hurmet neda nîşandan. Neyîdî bi navê Allah Teala ji bo li goston dixwaribû. Bavê me Adem jî bawer kir. Mesela cana dina milete meşhûr e dibê Hawa kir got bavê me Adem ji darê xwar Hawa wî ji lê derxist. Na ev ya îftîra ye. Allah Teala dibê her du jî jê her dua jî jê xwar. Şeytan weswese ji her dua re jî çêkir. Û her dua jî ji darê xwar. Fehmû. Fedellehuma bi ğurûrin. Şeytan bi xapandin berê wan da vê darê. Felemma zaqeşşecereta. Çi zemanê ku herduka ev dar tehm kir, jê xwarin, bedet lehume sewatuhuma. Sewetê wan, şermegehê wa yanî ewretê wa yê pêş û paş Ji hev re xuya bû, ewretê hev dîtin. Êdî dema ku Adem û Hawa ji wê darê xwarin û cilê cenetê ser wa çûn firiyan. Malûm e însanê ku bêemriya Allah Teala bike, ew cilê cenetê li ser nesekinîn, nasekinin. Cilê cenetê ser wa çûn ewretê wan ji hev re xuya bû. Çi kirin we tefîqa dest avêtin yexsîfanî jêt kirin aleyhima bi ser xwe de dikişandin min wereqil cenetî pelê darê cenetê pelê jêt kirin û dane ber ewletê xwe xwe yanî xwe pê distrandin yanî fehm kirin ku bê wela me xetakek kir me heta ku ewletê me xuya bû. Mece rûtbûn û tazîbûn ele yanî elemetê jirêderketinê ye. Ev pîreka ku rût û tazî ye xweşikatiya xwe derdixê derve. Ha heta vê dirê berçîqê wî li derve ne. Hemû deverê wî dîne hewce yê ku yê ku navê wa dira bêjim. Hûn ê wa dibînin va tayta va filana va bêvana. Wî dî hê jî dibê qelbê min î paqij a ez ê bişa yanî bela yanî wilo ji pisîkekê re ji kitikekê re qencîkê dikê Ji însanekî re xwarinekê cilekê di şeytan wê wilo dixapêne ya dibê mêzena erê tu xwe nanuxmênî erê tu li mêj nakê erê tu rojî nagirê erê di qelbê te î paqij a qelbê te de ti xirabî nîna. Ê ma qey Allah Teala nexwe li bo şê gotiya ya Muhammed ji pîrekê xwe re ji keçê xwe re û jinê bawermenda re bêje bila xwe binuxmênin. Allah Teala çima gotiye? Yanî ma qey pîrekê pêxember û keçê pêxember û pîrekê sehabiya qey dilê wayî neyî paqij bû. Ê paqij a. Ê tu mecbûrî xwe binuxmênî. Allah Teala negotiye gava dilê te tu bê ez î paqij im naxwe xwe rût û tazî bike xwe nenuxmêna. Ey zilam û dilê te î paqij e tu dibê dilê min î paqij a. Li tu ji navê here nav koma pîreka li dawet û reqs û govendê de bi hev re bireqsin. Ev ya ev jî pîlaneke şeytan e, xapandineke, hîlek e. Wenadahuma rabbuhuma û Rabbê wan gazî wan kir Elem enhekuma an tilkume şeceretî Ey hûn herdu ma min nehiya we nekiribû ji vê dara ha. Ma min negotibû nêzîkî vê darê nebin. Wa aqul lekuma û ma min ji wan re negotibû inne şeytane lekum aduwwun mubîn. Ma min ji wan re negotibû şeytan neyarekî wey eşkere eşkere ye. Û hê jî we çû we pê bawer kir. Yanî piştî ku Allah Teala got filan tiştî neke û got filan kes jî neyarê te ye xilas yanî. Ya bi her du gotina bide ber hev. Ana Allah Teala nabêje filo û Yehûdî neyarê we ne. Muşrik neyarê we ne. Kafir neyarê we ne. Ê Allah Teala dibêje la tetexizu eduwî we eduwekum ewliyaa. Neyarê min neyarê xwe yanî van kafira nekine serok û mezinê xwe. Allah Teala dibêje la yettexizul mu'minûne el kafirîne ewliyaa. Min dûnil mu'minîn. Bila mu'min kafira nekine serok û mezinê xwe. Di ayeteke dinê de dibê wela tetex ya eyuhellezîne amenû ey ehlê îmanê la tettexizul yehude wen nesara ewliyaa. Yehûdiya û filan nekine serok û mezinê xwe. Di ayeteke dinê de dibê evan kafirê ehlul kîtab filan û yehûdî û muşrik ti carî naxwazin Xweşîkek ji dem Rebê we bi ser we de werê. Ya û piştî ku Allah Teala em hişyar kirin ku heyra kafir neyarê we ne, wan nekine serok û mezinê xwe. Hê jî miletê me. Ev dewletê Rojhilata Navîn, partî, orgut û dewlet radibin diçin dikevine bin NATOa Amerîka û Îsraîl û NATOyê Ewropayê de û antlaşmeyê wa îmze dikin. Xwe dikine bin emr û fermanê wa de qanûn û nîzamê wa tênin. Ra dibê de qena embargo nedêne ser me û sîlaha ji ser me qut nekin, sîlaha bifiroşine me û ka ku em xwe ji binê NATOyê derxin êdî wê çilo çêbê. NATO dibê Ez ê alîkariya we kim. Amerîka û Îsraîl dibê ez ê alîkariya we kim. Ewropa dibê ez ê alîkariya we kim. Ya wala ta ê şeytan jî ji Adem re tiştê qenc û baş digotin. Îdî Allah Teala got ma min ji te re negotibû, ma min ji we re negotibû şeytan neyarê we ye. Ê ey gelê mislimana ma 1400 sal e Allah Teala di Quranê de negotiye file û Yehûdî xêra we naxwazin wa nekine serok û mezinê xwe. Neyarê min in. Çima hûn wa Dikine dost ji xwe re, hûn dikine serok û mezin. Çima hûn qanûn û nîzamê wa tên û xwe dikine bin NATOyê wa de? A dê êdî bila wilo were serê we. Mesela eynî senaryo, senaryoya ku yanî eynî rol, yanî eynî sahne, sahne, yanî eynî mesela dubare bû. Di navbera şeytan bê bavê me Adem çilo xapan, avana jî ev Yehûdî filih bi navê ozgurluk, adalet, însan heqlarî, eşitlik, azadî, avan partî orguta mezina mala me xira kirin, dinya xira kirin. Salê bi milyona însana dikujin. Ê dayî heta ku em va ayeta nekine serê xwe de pê emel nekin a wê halê me ev hal bê. Belê dersa me li vê dirê bi dawî bû wa axiru dawana enilhemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Gelê temaşevan ez ê weşanê girim û ez ê dîsa vekim. Axiru dawana enilhemdulillahi rabbil alemîn.